Mijareke cuda bêguman pirseke di serê her kesî de dibe ku hebe. Meselen, mirov dikare çiqasî di bin kavilan de bimîne. Mesela eger erdhej çêbû, kavil ketin, dîwar ketin, mirovek çiqasî dikare di bin kavilan de bimîne. Mesela her kesê ku di dema erdhejê de di bin kavilan de bimîne bêguman namre. Hûn dibînin piştî çend rojan jî hinek kes zindî ji bin kavilan têne derxistin. Pisporên erdhejê dibêjin li ser jiyana di bin kavilan de çi dibêjin? Yek, dibêjin ji bo ku kesek di bin kavilên erdhejê de bimîne, nemre, jiyana xwe ji dest de çend faktên sereke hene. Çi ye? Av e, yanî av ji bo mirov pêwîst e. Pileya germayiyê girîng e, dereca heraretê, ba girîng e, nefes, henase girîng e. Du, pispor dîsa dibêjin çi? Dibêjin tunebûna xwarinê nabe sedema mirina kesekî di bin kavilên erdhejê de. Meselen, mirov dikare heta hefteyekê jî bê xwarin bijî. Lê di bin kavilan de mirov nikare hefteyekê bê çi bijî, bê av bijî. Doktor dibêjin, pijîşk dibêjin mirov dikare bê av di navbera sê heta 5 rojan de bijî. Ji ber wê yekê agahiyên girîng in min hez kir hûn bizanibin. Kesên ku nexweşiya nefesê bi wan re hene nikarin zêde bijîn di bin kavilan de. 4. Eger cihê di bin kavilan de bêhtir teng be, pileya germbûnê jî zêde be, çi dibe? Gaza tanî yanî gaza CO2 jê re dibêjin oksîdil karbon yan jî oksîda karbona duyem yan jî karbon Dîskosîd oksîjîn e yan jî dioksîd ji oksîjîn û karbon pêk tê. Eger ev bilind dibe, dema ku CO2 bilind bû dibe çi? Dibe sedema xeniqîna mirov di bin kavilan de. Evana bêguman yanî tiştên girîng in ji bo kesên ji bo mirov bizanibe di bin kavilan de yek dikare çiqas bijî yan jî jiyana di bin kavilan de çiqas dirêj dike. Ev in bi rastî problemên sereke yên yanî sebebên sereke yên mirina di bin kavilan de jî bêguman ev tiştên ku min niha ji we re li ser vê vîdeoyê pêşkêş kirin.